Ji Amûda bavê Mihemed, ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro bi xelekek nû ji bernameya Pirsa Me Xelata We em dîsa pêşberî we ne. Me îro berê xwe daye bajarê Amûdê, em ê di nava xelkê wê de bigerin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Lê em ê niha pirtûka xwe binasin, ji bo ku piştre mijara xwe nas bikin û gera xwe dest pê bikin. Rêbaz weke têgîn, rê, hînbûyîn û nêzîkbûnên hestiyarî û aqilane ne ku dikin mirov bi awayekî herî kurtebir bigihêje armancên xwe û encamê. Kengî zelal bû wê kîjan rê te kurtebir bigihîne hedefa herî rast, wê wextê rêbaz hatiye dîtin. Aliyê rêbazê yê erênî ew e ku hatiye ceribandin û serkeftina wê ya di warê encamdanê de ye. Ji ber ku dûr û dirêj hatiye ceribandin û paşê diyar dibe, rêwiyên wê yên pê eleqedar dest jê bernadin. Têkiliya murîd murşidan tîne hişê mirov. Ji nava deryaya ramanên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan, pirtûka bi navê, Mirov û Heqîqet, li ser bingeha danasîna heqîqetê û girîngiya wê di jiyana mirov û civakbûyînê de hatiye amadekirin. Li gorî şîroveya ku li jorê hatiye kirin, bi gelek serenavên cihêreng ên ku li derdora mijara heqîqetê digerin, pirtûk hatiye amadekirin û bi zimanê kurdî di nava destên xwîner û dildarên heqîqetê de peyda dibe. Ji şîroveyên li ser pirsgirêka rêbaz û heqîqetê dest pê dike. Bi rêbazên heqîqetê yên sereke di dîrokê de û têkiliya di navbera mirov û gerdûnê de berdewam dike. Li gorî wê jî şîroveyên pir bi nirx û nêzî rastiyê têne kirin heyanî digihêje rastiya civakî û danasîna jiyanê. Bi van mijaran pirtûk wate û nirxekî mezin dide jiyana mirovan. Pirtûk ji aliyê Komîteya Zanist û Lêkolînên Civakî ya Akademiya Civaka Demokratîk hatiye derxistin û di sala 2018 de hatiye çapkirin û weşandin. Belê bînerên hêja me pirtûka xwe nas kir, em ê niha mijara xwe ya vê xelekê jî bi hev re nas bikin. Di mijara xwe ya vê xelekê de em ê bikevin nava dîroka Kurdan de. Me rûpelên dîrokê vekirin, ji nav wan serhildana Îsmaîl Axa ango Simkoyê Şikakî me hilbijartiye. Wê pirsa me bi vî rengî be, Serhildana Simkoyê Şikakî di kîjan salê de dest pê kir? Pê bihêzirin bê kîjan sal e, an binerin bê xelkê Amûdê jî wê çi bersiva bidin me. Wek her car, yên ku bersiva rast bidin em ê xelatekê bidin wan. Niha jî em we bi hevdû re gera xwe di nava Amûdê de dest pê bikin. Çaway? Merhaba saxbê te bikim. Çaway tu baş î? Navê te bi xêr? Menaf Elî. Menaf. Tu bi ku de herê Menaf filo? Xwedê ez dirim malê. Wa tu ji ku ve tê? Li dixtorê dirim. Selametî be. Sax be sax be. Te xilas kir yan hîn maye? Na wala hîn mayî. Hîn maye ne? Hîn maye erê. Êşa dirana pîs e. Erê êşa dirana gelkî pîs. Erê min jî dîtiye. Selametî be ji bo te. Sax be sax be. Em jî televîzyona stêr kin. Ya la Em îro mêvanê wenî Amûdê ne. Ehle û sehla. Wey tu sax bê tu her hebê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Biş. Tu jê re hazir î? Tu dîrokê çilo ne? Pêşî beriya ku ez dest pê bikim. Na wellahî ne gelkî. Ne zêde. Ne zêde na wellahî. Tamam ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Biş. Tamam. Û ez ê çar xeyarata jî bidim te. Biş. Tamam. Tu ji xwe re bineqîne tu şansê xwe. E. Çêbû? Tamam. Tamam. Serhildana Simkoyê Şikakî, Îsmaîl Axa. Îsmaîl Axa. Di kîjan salê de çêbûye, dest pê kiriye? Ez ê çar reqeman ji te re bêjim, çar bersiva, yek ji wiha ya rastî ye. Tamam? Tamam. 1919, 1925, 1937, 1946. Wala ez dê suala dayî bû. A te digot 1946. 1946. Vir de wir de. Wallahî. Min çar dan te 1919, 25, 37, 46. Tamam 1019. Hatî 19. A 19. 46 hat hatî 19. A çiqas sal ba nav wa de ne. Bana piştî ev suala ku dikiş nas kim ev ve ser min derbas nebûyî. Wa. Wallah ser min derbas nebû. Gelek yani dîrokê cîhatî mes ev ve sual ser min derbas nebûyî wallah. Yanî ser te derbas nebûye. Na wala ser min derbas nebûye na. Tamam. Yekê bineqî. Te got 46 piştî te hatî 19. 1925. Me got 1919, 1925, 1937 û 46. 1937. Kîjanê tu bine? Bine niha min negotî te kîjan rast e kîjan şaş e. Tamam. Tamam. Te got 46 piştre dihatî 19. Ê min em şik ve kê ser ser dîrokê. Bêjem yekê ji bo ez bêjim te rast e yan na? Xeyo 1037. Tu hatî 37 a. 37 a. 46 19 hatî 37 a. Ew ew Lenom wala tu em ser te ney rastî. Erê. Erê wala. Tamam Menaf. Hege bersiva te rast bê ji xwe zî xelatê bidim te. Hege bersiva te şaş be ez ê a rastî ji te re bêjim. Ew rastî. Ji bo malûme bimîne cem te. Bi cemî di xelata me bidibe. Wala go rast be ez ê xelatê bidim te. Tamam ne mişkile piskilêk te ney. Tê ser wê bimîne. Ser wê bimîne. Tu naguherî. Na na. 100%. Xelas inşallah. Ew. Û go şaş bê te aciz nabe. Aciz nabe. Wa. Ew bes malûme îstîfade bikin. Erê. Bersiva rastî 1919 ye. Te hatî wê dîsa te te guhart. Min guhart ê çû. Erê şansê te çû. Tamam. Tamam baş e em dîtina te kêfxweş bûn. Saet xweş. Dîsa ji te bêjim silametî bê ji bo diranî te. Saet xweş. Tu bi xêr herî. Sağ ol. Xêr biçe. Oxir bê. Ser çavê min. Samî. Çawa yî? Tu baş î? Halê te çi? Ez ê pirsekê ji te bikim. Ka berê berî bisewenî ji min bik. Xwe ez ê xeyarata jî bidim te. Ê. Ê xelas hêsan e. Navê te bi xêr? Fawaz. Fawaz. Fawaz xelkê Amûdê ne. Hûn xelkê Amûdê ne? Berê Amûdê ne. E baş e. Em ji televîzyona stêr kin. Ya li ser ser çav. Ez ê pirsekê ji te bikim. Pêş. Pirseke dîrokî ye. Tu zanî bez ê xenatekê bidim te. Çê dibê? Tu tarîxê çilo ne? Ez û tarîxê? Ha. Dê. Jêhatî ne jêhatî? Na ne gelkî. Tamam ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Tu jî bersiveke xwe bineqîn ez ê çara ji te re bêjim. Tamam çar xeyarat jî bêre me. Yanî ser te sivik bê. Tamam. Pirsa me, Serhildana Simkoyê Şikakî, Îsmaîl Axa, di kîjan salê de dest pê kir? 1919, 1925, 1937 û 1946. Min çar xeyarat dan te, 19, 25, 37, 46. 19. 19. Hiç ma dibê 19? Ez nizanim ji te re got nizanim. Gorî şansê xwe diçe. Gorî şansê xwe diçe. Ema wilo. Ema wilo. Bersiva te rast be ez ê xelatekê bidim te, şaş be ji xwe ez ya rastî ji te re bêjim. Tê li serê bimîne yan na? Ez li ser bimînim. 100%. 100%. Ekîd. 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 Xelas. Xelas. Da baş e bersiva te ya rastî ye. 19 ya rastî ye, wa şansê te lê da. Şansê. Tamam. Ez ê xelatekê bidim te beriya ku ez herim. Ew jî xelat e. Pîroz bê. Dîsa te sax be. Ser serê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Halê we çi? Hûn çar hebin kî ji we jêhatî ye? Ê herî jêhatî nav we de kî ye? Ê? Kes kî Dê kes kî jêhatî tune ye. Kî ji we jêhatî ye? Ê? Ka ez ê werim cem te. Ez ê werim cem te. Çawa? Navê te bi xêr. Ê jêhatî. Ka rêj mer veke em ê rûnin. Tamam. Navê te bi xêr. Yaw em sewrîn. Tu ne jêhatî? Na wala. Ê? Wa dibêjin dibê jêhatî. Ez ê pirsekê ji te bikim. Û ew jî dikarin alîkariya te bikin û ez ê jî alîkariya te bikim. Ê tamam. Çê dibe? Çê dibe. Em navê te bi xêr? Min Mihemed. Mihemed. Ji Amûdî? Ha ji Amûdî. Ê baş e. Em jî televîzyona stêr dikin. Ser çawa. Bernameyê pirsa me xelata we. Em pirs dikin yek ku zanin xelatekê didinê. Yek ku nizanî jî ji xwe bikin xelatekê jê bistênin yan nestênin. Ê tamam. Tamam. Tu tarîxê çilo ne? Pak. Pak. Ya Kurda. Dîroka Kurdî. Ez ê pirsa xwe ji te bêjim. Ez ê çar xeyarata ji te bêjim ji bo ser te sivik bê. Ê tamam. Tamam. Serhildana Simkoyê Şikakî, Îsmaîl Axa, di kîjan salê de dest pê kir? 1919, 1925, 1937, 1946. Serhildana? Ya Simkoyê Şikakî li Rojhilat li dijî Îranê dest pê kir. Li hemberî Tirka jî şer kir. 1946. Me got 19, 25, 37 û 46. Ez dibêm qey 46 bû. Tu dibê 46? Ez dibêm. Birde birde. Ê. Kîjan sal? Xwedê ez nizanim. Serhildan piştî Şerê Cîhanê ê Yekê, piştî Herba Alemîye ya Yekê dest pê kir. Yani piştî wê çê bû. Muşterîn jî nêzîktir kir. Fikra ser te ne. Na. Şerê Cîhanê kengî dest pê kir? Herba Alemîye. Xwedê ew jî tarîx bûlo ne. Tu tarîxê xwe ya dikin û ne li hev in. Nebe. Hûn jê hez nakin. Xwedê na. Tamam. Tê dibê kîjan ji va her çarê ku min ji te re gotî. Tê kîjan ê bineqînî? 19, 25, 37, 46. 37. Hatî 37 a. 37. Tê li serê bimînî. Ser bimînî. 46 hatî 37. De. Go rast bê ji xwe tê xelatekê bigire. Şaş bê ji xwe zêya rastî ji te re bêje. Ê tamam. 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 Tê li ser wê bimînê yan tê bixwe? Em ser wê bimînî. Ser wê bimînî. Tê ser wê bimînî. Ser wê bimînî. 100%. 100%. Wa. Tamam. Ez bêjim te rast e yan na? Ê tamam. Ê? Bêj. Xelas. Xelas. Bersiva rastî 1919 ye. 19. Erê, piştî şerê cîhanê şerê cîhanê di 18 de xilas, 19 de ew dest pê kir. Tamam. Tamam. De baş wata malûmet girt. Baş me girt. Baş e. Me te dît kê xweş bû. Sağ be, em jî kê xweş bû. Sağ be. Mînê xweşiyê de. Xatirê te. Cê xwe rûne. Hema merheba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Ka ez werim cem te me. Merheba ji te re. Çawa yî? Ka me cem cîranê te bûn her du. Navê te bi xêr? Elî. Elî. Hûn ji xelkê Amûdê ne? Belê. Ser çava Elî. Ê te navê te bi xêr? Aras. Aras. Hûn jî ya Amûdê ne? Ê Amûdê ne. Baş e. Ev dikan ya te ye? Eywa. Tamam. Tu li vê derê çi dikî Elî? Ez li vê derê jî kar dikim. Hûn her du li vir kar dikin? Em her du kar dikin. Tamam baş e. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê Pirsa Me xelata we. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we. Çê dibe? Baş e. Tamam. Tu tarîxê çilo ne? Wesat, ne gelek. Wesat. Tamam. Ê te? Em rastî pişta ne gelek. Ne zêde. Ne zêde. Tamam. Pirsa min dîrokî ye. Ji we her du warê ye. Tamam. Kî ji we ya rastî bêje ez ê xelatê bidimê. Ji xwe we her du rastî got ez ê bidim we her du we. We her du şaş kir ji xwe êdî ya bû meseleke din. Tamam. Wey sabê. Serhildana Simkoyê Şikakî. Serhildana Simkoyê Şikakî, Smaîl Axa, di kîjan salê de dest pê kir? Wala nizam. Nayê bîra te? Nayê bîra min. Ê te? Na. Tamam. Ez ê çar xeyarata bêjim. Çar bersiva, yek ji wa ya rastî ye. Tamam. 1919, 1925, 1937, 1946. Ê te tu dibê kîjan? Di 25 a de belkî. Tu dibê 25. Ê te? Tu jî wek wî. Belkî ew wî şaş bê. Na. Ê? Pirsa me her ew pirs e. Tamam. Tamam. Me got 1919, 1925, 37 û 46. Ê te te got 25. 25. Te bimîne ser wê. Ez dibêjim 25. Te dibê belkî ew bê yan. Ez bêra ta 19 û 25 dibim. Tu jî xweşik pê bifikire ka biner yan tê wê bihilbijêre yan yeka din. Tamam. Tamam. Yan tê serê bimîne yan tê biguherê. Ê te tu dibê çi? Tê li serê bimîne yan tê biguherê? Ez ê serê bimînim. Tê serê bimîne. E. Sê ciya xwe nayê xwarê. Na. Xelas. Xelas. Ê te? Tu gayî ku? Walla ez bêm 19 ya. Nizanim ya dawî bêje bi kîjan e? 25. Tu jî mayî 25 e. Tu jî ciya xwe nayê xwarê. Na. Ê? Ev ya 19 ya 25 wilo dibêm. Ê tu dibê kîjan yekê binexê. Hevalê te niha mayê ser 25 a. 19 dê me. Ê tu hatî 19. E. Te guhar darî dawî. Eywa. Tamam. Ê te tu mayî ser wê? 25. Ya xwe nayê xwarê. Na. Evet. Evet. Û got şaş bê? Şaş bê xilafa min Xwedê. Nasîb e. Nasîb e ne? Nasîb e. Tamam. Ê te jî tu tê bînî 19. 19. Xelas. Nasîb. Çi? Got şaş bê? Şaş bê em hezê xwe naxeyê. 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 Xelas. Man ser ya xwe. Ser ya. Tamam bersiva rastî 1919 ye. 1919 de dest pê kiriye. Bersiva wî rast bû. 1925 a şoreşa Şêx Seîd bû. Erê. Tamam. Ez ê xelatê bidim wî. Tamam baş e. Destê we sax bin. Tamam. Ev jî xelata me ji bo te ye. Pîroz bê. Destê we sax bin. Em kêfxweş bûn wan dîtin. Mîn xweşiyê de. Destê we sax bin. Sax bin. Hûn çawa ne? Baş in. Halê we çi ye? Ez werim cem we wextê hinekî ji wextê we bibim. Ez ê pirsekê ji we bikim. Tamam. Kî ji we jê hatiye nava de? Ti jê hatî? Kî ji we dîrokê de jê hatiye? Şêxê eşîrê. Tarîx kî ji we jê hatiye? Ka ev? Ew. Erê wallah. Ê de ka. Ez ê werim cem te. Ka. Tamam. Ê merhaba ji te re. Ehlen ve Çawa yî tu baş î? Baş elhamdülillah. Navê te bi xêr? Fawaz. Tu ji kîjan eşîrê dibêje bê? Mandî me. Badînî? Mandî me. Ha, ê ser çava. Ez ê pirsekê bikim. Tamam. Tamam. Girêdayî dîroka Kurdan e. Tamam. Tamam. Baş e. Serhildana Smaîl Axa, Simkoyê Şikakî di kîjan salê de dest pê kir? Wallah çava tişta ya. Nayê bîra te? Na wallah. Ka hûn dibêçin? Ka tu dibêçin? Wallah nayê bîra. Ê te jî nayê bîra te? Ê te? Tamam ez ê çar bersiva bêjim yek ji wan ya rastî ye. Çi dibê? Yek ji wana di wê salê de dest pê kiriye. 1919, 1925, 1937 û 1946. Î wallah dim hezar ava a ewla nozdeyî. Tu dibê belkî 19. He. Tu dibê çi? Nizanim. He? Nizanim. Tu tevlî nabê. Ez nizanim tarîxa hawe ez nizanim. Tu tevlî nabê yanî. Na. Tamam. Tu xwe da Elî. Ê te tu dibê çi? Adê te got piştî 19. Me got 19, 25, 37 û 46. Wallah ez dibêjim belkî 19 be. Tu dibê belkî 19. Belkî yan ekîd. Na tekîd 19 ye. Tu jî dibê 19. Yan ev tarîxaya mer derbas nebûyî. Tev me xwendî jî ya. Kevne. Riz kê qala vî nekirî. Simkoyê Şikakî li Rojhilatê Kurdistanê li dijî Îranê Ya İranê min nas nakim ya xê tewê ma çi zanê. Tarîxa me xwendî tarîx giş mizewer e. Tu rast dixwazî? Yanî keskê tarîxa heqîqî a mentiqê nenivîsandî. Nuh belkî nuh dibelişi mesela. Em jî ji bo wê em ji bo wê va pirsan. Wallah îtîlaa me ser tune lianno mer derbas nebûye. Li gorî we nê bê kîjan bê 19? 19. Hûn naguherin? Na. Bimînin serê? Ji xwe rast be ez ê erkê xelatkê bidim we. Heke şaş bê ji xwe ziya rastî bêjim. Çê dibe? Çê dibe. Em tefiqîn. Tefiqîn. Cidden adî ye ebeden. Tamam baş e. Te dibê çê? Tevlî wa bê tevlî wa nabê. Ê de tu xwe da alî. Wala ew ji min bêtir çê ez jî bê 19 ez bi wan re. Ez jî bi wan re. Tu jî bi wan re. Tu jî bê 19. 19. Ê ji xwe heke ya wa rast bê ya te lê ket. Ji xwe heke şaş bê tu jî tevayî wa. Ya xêr. Erê hûn her ser vê derê civata we xweş e. Hûn hevalê hevdû ne. Bi hevdû re ya rast bi hevdû re ya şaş. Tamam. Baş e bersiva we her siya jî rast e. 1919 de seredana Simkoyê Şikakî li dijî Îraniya dest pê kiriye û hem jî li hember Tirka şer kiriye. Tamam. Ji bo ez hergê xelatekê bidim we. Hûn her sê jî ez hergê xelatekê bidim we. Tamam. Tamam baş e ev xelata te, ev jî ya te û ev jî ya te. Saet xweş. Destê we sax bin. Em gelekî Mîn xweşiyê de. şukra we dikin. Wey tu sax bê. Mîn xweşiyê de. Xatirê we xweş. Sax. Xalo merhaba ji te re. Çawa yî? Tu baş î? Çaxê te bi xêr. Çawa yî tu baş î? Em ê hinekî ji wextê te bibin. Ez ê pirsekê ji te bikim, pirseke dîrokî ye. Em zanibin me vegerîn. Tamam. Navê te bi xêr pêşî em te nas bikin. Hecemîne Ucê. Hûn xelkê Amûdê ne? Amûdê kem. Tamam. Tu tarîxê çilo ne dîroka Kurda? Serhildanê Kurda. Wilo nêrîna te li ser wa heye, te xwendiye li serê. Ser Kurda. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Pirsa xwe bêjim. Pirsa min ser serhildana Smaîl Axa Simkoyê Şikakî ye. Di kîjan salê de dest pê kiriye? Simkoyê Şikakî, Smaîl Axa. Li dijî dewleta Îranê dest pê kiriye. Xetek me heye tarîx giştê de ez ê hev bînim. Na ez vê ji te pirs dikim. Musabeqe ye. Got anî çû. Ka binim tê bîra te yan na. Ez ê çar reqema ji te re bêjim yek ji wa ye. Çê dibê? Çar sal in yek ji wa sala ji duê salê de dest pê kiriye. 1919, 1925, 1937, 1946. Serhildana Simkoyê Şikakî, Smaîl Axa. Ez ê belkî 37 ê. Tu dê belkî. Belkî yan ekîd. Çixwe çi û çi yê? 19, 25, 37, 46. Yabo ma te anga û zû bê me cem ez anga ez kam işte bêjim tu nizanî jî tarîxê wan. Hewloyê. 19 xeyo. 19. Ekîd. Tu şansê xwe. Ez şansê xwe. Rast be zê xelatekê bidim te. Şaş be zê bêj be te. Na rast bijî ez ez xwe bîne dexm te. Tê bi zorê rast kî. Na wayê cem mesece. Tamam. Da bê got be belkî ji bînê rast e. Bê got bînê jî bersiva rastî te da 1919 ye. Ez ê xelatekê bidim te beriya ku ez herim. Tamam. Saeta xwe xweş. Saeta xweştir. Tamaşe kerem ke. Saeta te xweş, dise te sax bin. Bên di xweşiyê de. Xatirê te. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in maşallah maşallah civateke xweş e. Ka kî kî jî hatiye? Kî jî hatiye? Ê jî hatiye ê dîrokê de jî hatî kî ye nava de? Tu jî hatî. Ka bêjin kî ji we jî hatiye ez ê pirsekê jê bikim. Ê. Ê. Kî kanî Hecî Biro? Kî Hecî Biro ye? Ewa. Wala pirseke û nû şansê xwe. Tamam ez ê ji pirsim. Tamam navê te bixêr? Husameddîn. Husameddîn. Min ji xelkê Amûdê ne. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam. Pirseke dîrokî ye. Li ser serhildaneke Kurda ye. Tamam. Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Çê dibê? Tamam. Wallah sivan tişan nizanim ez. Tu nizanî? Ez ve don don don. Kî Ê bêj bêj belkî camê belkî. Tamam ew jî dikarin alîkariya te bikin. Tamam. Baş e. Serhildana Smaîl Axa Simkoyê Şikakî di kîjan salê de dest pê kir? Simkoyê Şikakî Smaîl Axa. Ê li Rojhilatê Kurdistanê li dijî dewleta Îranê. Ê Îsmaîl Axa. Ê Ka hûn tu dê kîjan ê? Kîjan salê de dest pê kiriye? Ez ê çar sala bêjim yek ji wana ew e. Tamam? Em ê ji xwe re kêrê bixwe. Tu yekî ji xwe bineqênî. 1919, 1925, 1937, 1946. Mala te na wala na dawî a din. A a 47 çi? A di çi? 19, 25, 37, 46. 19. 19. Çima dibê 19? Ê? Çima tu dibê 19? 19. Hemû te ew girt. Neh û yek. Neh û yek. Na edê deh û neh. Deh û neh. Te got 19? E. Sedî sed. Tarîxê kevn ev in. Erê. Tarîxê ev zimanî nan bes tarîxê kevn Yani ev hersekê dî ne ji wa ye. Ne yek ji va hersekê dî ye. Tu dibê 19. Hûn dibê çi? Hûn destekê dinê yan na? Dibêje dibê 19. Hûn alîkariyê dinê yan na? Hûn dikarin alîkariyê bidin. Xelas ê ser 19 bimînê. Ez ser 19 ma. Tu naguhere. Ebeden naxul. Sedî sed. Ez enî dim ez. Ekîd. Ebeden. Yani xelas gotiye 19 ji 19 da Serê bire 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 serê meşkê tişkî bêj xelas. Hûn xelkê Amûdê wilo ne. Beriyan hajêm rast yekê hatin ew ji gojiya xwe nayên xwarê û ya wî şaş bû. Şaş Ew yeke şaş gotibû. Şaş bû. Bes te ya rast gotiye. Ya em rast. Ha te ya rast neqandiye. Ha em rast derket ha. Erê 1919 bersiva te ya rast e. Saet xweş. Tamam ez ê xelatekê bidim te. Saet xweş. Tamam. Ev jî ev jî xelat e. Baş e. Distê te sax bin. Bên di xweşiyê de. Saeta we xweş. Xatirê we. Di xweşiyê de. Ser çavê we. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Em pênc deqe ji wextê we bibin. Spas. Ey spas xweş. Ka ji we re bêdirê. Em we nas bikin. Stêrk. Stêrk TV ye. Arşek Baravî. Arşek Baravî. Ser çava. Spas. Salah Seyda. Ser çava. Abdulezîz Hosse Mûsa. Ser çavê. Hûn ji ku derê tên berê we bi ku derê dê û Walla em ji konekî eza tên û em ê herin De baş e. Saeta we xweş û rehma Xwedê lê bê. He li miriyê we bijî. Em jî ji xwe bi televîzyona Stêrk TV ne wa He ser çava serkeftin Bernama pirsa me xelata we. Ez ê pirskê bikim bersiva rast bidin ez ê xelatekê bidim we. Tamam. Camêr e. Gerek hûn zanîbin. Kerem. Baş e. Tamam. Pirs girêdayî serhildaneke Kurda ye. Serhildana Îsmaîl Axa Simkoyê Şikakî di kîjan salê de dest pê kiriye? Walla ez dibim belkî di salê sîhî de bû, sî û tiştekî de bû nema xweş. Tamam. Ez ê niha çar bersiva bêjim. Tê bîra te çi? Wala ez bê qey 37 bû berî 37 Wala dora sî bû ez naybîram na wala. Ez ê çar xeyara da bêjim, çar bersiv, yek ji wana ya rastî ye. 1919, 1925, 1937, 1946. 37 bû. Tu dibê 37. Tu jê bawer î? Ez dibêjim li wan derdora de bû. Xweşik pê bifikire. Ez bê qey 19 î. Tu dibê belkî 19. Ê te? Wala ez êm 37 e. Tu jî dibê 37. Ez dibêm 37. Meşkîla hekî ena ena çîroka wê gişî zanim. Şoreş bê çilo bûye. Şoreşê me giş çîn bes û dîrokê bêjin. A Şêx Seîd 25 e. A Şêx Seîd 25 bû. Ez dibê 37 Tu dibê 37. Ê te? Ê ez bê 19 î. 19. Ê te? Ez ser 37 37 bînê. Danakevin. Xelkê Amûdê ji ya xwe nayên xwarin. Ez nizanim. Erê wilo ye. Tê bimîne 37. 37. Sedî sed. Ê me ez vê zanim yanî ez çîroka yekî jî zanim bes hebkî dîrok xweşik bes ez zanim di salê sîhî de bû e. Nimrayê nayê bîra me. Tamam. Ê te jî mayî 19? Ez mam 19. 37 ez tarîxa hefz nakim ez bêm 37. Te dê 37. Tamam. Ez ê bersiva rastî bêjim. Bersiva rastî 1919 de ye. 19 de ye. 37 de seredana Agiriyê bû. Ma ew berî a Agiriyê bû. Beriya Agiriyê bû. Toşa Amûdê 37 bû. Toşa Amûdê, Toşa Amûdê 37. Seredana Simkêşkakî di 19 de bû. Beriya Şêx Seîd. Bersiva rast got. Salê sîhî de ye yanî. Tamam işte bersiva rastî got ez xelatî. Tevga ez wêjeya Kurdî jî dinivîsim bes wê dîroka şoreşa nayê bîra me re bi rastî jî. Nimre nayê bîra me. Rast e carê reqem ji bîra me ro diçin. Simko rehmetî Simko berî Şêx Seîd e ji ber wilo min got. Min ji ber şoreşa wan Smaîl Axa û Remedan Axa û Ezîz Axa birê hevdû bûn gava şoreşa wan têk ve çûyê bûne sê eşîr ane Remaka û Ezîza û Smaîla hersî ji wan çêbûn yanî ez çîroka yekî jî zanim. Bes wek reqem nayê bîra te. Tamam baş e. Destê we sax be. Ez ê xelat dikim dim te beriya ku ez herim. Tamam. Tamam baş e. Spas dikim. Destê we sax bin. Pîroz bê. Sax bê. Eya we xweştir. Tamam. Ser çavê. Saeta we xweş. Min xweşiyê de. Sax bê. Xatirê we. Sax bê. Belê bînerên hêja, li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Amûdê de bi dawî dikin, em digihêjin dawiya xeleka xwe. Em di nava kolanên Amûdê de geriyan, me xelkê wê dîtin, me pirs û xelatên xwe bi wan re parve kirin û yên ku bersivê rast zanîbûn, me xelatek diyarî da wan. Wek ku me dîtî, mijara xeleka me li ser serhildana Îsmaîl Axa an ku Simkoyê Şikakî bû. Serhildana Simkoyê Şikakî di dîroka Kurdan de cihekî wê girîng heye, hêja ye ku mirov bi giranî li serê lêkolînan bike û nas bike. Lewra jî me mijara xeleka xwe îro serhildana Simkoyê Şikakî hilbijart. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekeke nû, bi mijareke nû û li cihekî nû bimînin benda me. Niha jî bi xatirê we.